Asta ava Çemê Firatê roj bi roj kêm dibe ku li gor peymanên navdewletî eger e 500 mitr sêgoşe di kilikê de were berdan. Lê Tirkiye tenê 200 mitr sêgoşe ji avê berdide Rojavayê Kurdistanê. Ev yek bandoreke neyênî li asta peydakirina elektrîkê li Bendava Tişrîn li Kobanî û ya Firatê li Reqayê dike. Rêveberiya Bendava Tişrîn aşkere dike ku ew neçar in ji şeş jêderan tenê dudiyan bi kar bînin ku tenê rojê 10 demjimêran ji elektrîkê karin ji bo bajarên Rojavayê Kurdistanê peyda bikin. Nav Bendava Rojava av pir kêm tê ye. Îcarê lazim e av 450 metr mukeheb, 500 metr mukeheb were ku ji ber em enefa bişixulînin. Niha kêmî 200 tê ye, 200 metr mukeheb tê ye. Ji ber vî hawî av kêm bûye em kerebe kêm berdin. Enefan îcarê em saet 12 nîvro de heyanî 12 êvarê şixulînin. Kerebe niha em haliyan di enefan şixulînin zûye 160 mega, 170 mega mal dikin. Yani erê her enefa 105 mega tê. Ji ber kêmayînê avê îcarê enefa nikanê 105 mega wat bide kamil. Kêmbûna asta avê ziyana xwe li çandinî û ajalan û xwezayê dike. Rêveberiya bendavan metirsiyê xwe ji berdewamiya kêmbûna asta avê diyar dikin û didin zanîn ku av hîn kêm bibe dê bendav were rawestandin. Ji ber wê yekê bang li hikûmetên navdewletî û Netewên Yekgirtî dikin ku zextê li Tirkiyeyê bikin ji bo para Sûrî ji avê bi temamî berde. Banga me ji Umma Muttehidê re, banga me ji Şamê re, ji Bexdadê re ku dewrê xwe rabin, bi karê xwe rabin, dextê li Tirkiyê bikin. Tirkî avê bernade ku av tune be, mensûb kêm be, saetê kerebê pir kêm dibe. Niha halê hazir saetê kerebê 10 saet in ji 24 saetan. Mensûb hîn kêm bibe, wê kerebe hîn kêm bibe. Ve banga me ji munezematan, ji hiqûq însan re, ji ew ê re no va nabe yanî va Tirkan wanî avê kêm dikin, avê bernadin, ev tişta nameşê. Di demên dawî de Tirkiye hewl dide ku zextê li ser xelkê deverê di riya birîna avê li ser wan bike ku li ser nişteciyên Cezîra Rojavayê Kurdistanê jî ava vexwarinê biriye. Rıdwan Bêzar, Kurdistan 24, Bendava Tişrîn.